Piştî 13 salan cara yekemîn e serokekî Îranê serdana Sûriyê dike û li gel Serokê Sûriyê Beşar el Esed dicive. Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî îro li Şamê bû, ji aliyê Serokê Sûriyê Beşar el Esed ve hate pêşwazîkirin. Serdana Serokkomarê Îranê ji bo Şamê di demeke wiha de tê ku êdî gelek welatên Erebî pêwendiyên xwe bi hikûmeta Sûriyê re asayî dikin. Beşar el Esed di civîna xwe de li gel Reîsî got, Sûriyê û Îran her demê li kêleka hev bûne. Di dema şerê di navbera Iraq û Îranê de sala 1980 Sûriyê li kêleka Îranê rewestiya û di sala 2011 de jî Îran li tenişt Sûriyê bû. Peywendî di navbera her du welatên me de li ser bingeha hevsoziyê çêbûye. Dema şerekî zalim dijî Îranê di sala 1980 de derket û heşt salan berdewam kir, tevî gef û berjewendiyan lê Sûriyê piştevaniya Îranê kir û dema berî 12 salan jî şer dijî Sûriyê hat kirin, Îranê xwe neda paş û tevî gef û berjewendiyan piştevaniya Sûriyê kir. Di warên siyasî, serbazî û aborî de bi taybetî xwîn şehîd pêşkêş kirine ku buhatirîn tişt e mirov ji birayê xwe yê mirov re pêşkêş dike. Derbarê nerîna me ya hevbeş de, nerîna me her du aliyan waqiya siyasî bû ne muqamera siyasî bû. Me her du aliyan çarenivîsa gel û welatên xwe nexist warê muqamera siyasî û rê neda biyaniyan ku destwerdanê di welatê me de bikin. Lewra em her du welat di dawî de bi ser ketin. Serokê Îranê Îbrahîm Reîsî berî ku biçe Şamê ji medyaya Libnanê ya nêzîkî Îranê re axivî. Di axaftina xwe de got, wî behsa pêwendiyên li gel Sûriyê kir, behsa hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê kir, behsa êrişên Îsraîlê kir. Got, pêwendiyên Îranê û Sûriyê pêwendiyên stratejîk in, ne pêwendiyên taktîkî ne. Ew ji bo bihêzkirina wan pêwendiyan jî diçe Şamê. Dibêje Îran amade ye di proseya ji nû ve avakirina Sûriyê de jî bibe alîkar. Divê ji nû ve avakirina Sûriyê bi lez dest pê bike û koçber vegerine welatê xwe û rewşa Sûriyê jî bibe weke berê. Serokê Îranê Reîsî her wiha got, ew pêşwaziya vegera pêwendiyên dîplomatîk yên Sûriyê li gel welatê navçeyê dike û ji hêzên Amerîkî jî xwest ku yekser ji Sûriyê derkevin. Serokê Îranê got, Tehdîd û gefên Îsraîlê li dijî Îranê vala ne, Îsraîl nikare êrişî Îranê bike. Eger êriş bike, wê Îsraîl nikaribe xwe li hemberî Îranê biparêze. Em îro zêde behsa serdana Serokê Îranê ji bo Sûriyê dikin. Çima? Ji ber ku yek ji hêzên welatên yekem yên li pêş ku nehîşt Sûriyê bikeve yan jî hikûmeta Sûriyê bikeve, nehîşt Esed rejîma Sûriyê têk biçe, Îran bû, her wiha Rûsya bû. Ji ber wê yekê jî hem Sûrî hem Îranî hem jî dostên wan her du welatan Vê serdanê gelekî bilind dinirxîne. Li ser serdana Serokê Îranê ji bo Şamê parlamenterekî Sûrî dibêje, ev bêguman serdaneke dîrokî ye. Ji xeynî gotûbêjkirina rewşa siyasî, berpirsên Sûriyê û Îranê bi hêzkirina pêwendiyên aborî jî gotûbêj dikin. Serkirdeyekî Encûmena Niştimanî ya Kurd-Sûrî ENKS jî got, Îran dibîne ku niha rola wê li Sûriyê lawaz dibe, Bi taybetî jî di proseya asayîkirina pêwendiyên Sûriyê li gel Tirkiyê, Rûsya ku roleke sereke tê de dilîze, li gorî gotina wî ji ber wê yekê Reîsî serdana Şamê dike ji bo ku rola wê li Sûriyê zeîf nebe. Alîkariyên Îranê bi Sûriyê re di vê vîdeoyê lê de em ê behsa wan alîkariyên ku Îranê ji bo Sûriyê pêşkêş kirine bikin. Reîsî jî got ku ew ne dostên normal yên Sûriyê ne û dostên stratejîk yên demdirêj yên Sûriyê ne. Ji 13 salan ve min di destpêka bultenê de jî got ev yekemîn car e ku serokekî Îranê diçe. Sûriyê serdana Sûriyê dike li gel serokê Sûriyê dicive. Ji sala 2011 ve yanî ji sala ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir Îranê gelek alîkarî de gelek warên cuda cuda de ji bo Sûriyê pêşkêş kirin bi taybetî di warê siyasî, di warê serbazî, eskerî û di warê aborî de. Di vê video wallê de, di vê grafîkê de em ê ji we re behsa wan alîkarî û piştgiriyan bikin. Di warê siyasî de weke nimûne Îranê weke hevpeymanekî sereke yê hikûmeta Sûriyê bi her awahî bû piştgir û alîkar. Meselen di çerçeveya proseya Astana de piştgiriya hikûmeta Sûriyê kir, heta niha jî piştgiriya Şamê dike. Di warê serbazî de Îranê çi kir? Pispor, rahêner, rawêjkarên serbazî li Sûriyê bi cî kirin û bi her awahî alîkariya artêşa Sûriyê kirin, heta niha jî dikin. Îranê piştgirî û pirçekkirin û fînansekirina hejmarek grûpên çekdarên Îranî jî kirin ku li Sûriyê dimînin. Li gelek cihên Sûriyê bi taybetî li deverên di bin kontrola hikûmetê de gelek grûpên çekdar, milîşiyat, milîsên ser bi Îranê Hizbullaha Libnanê ve niha li Sûriyê dimînin. Amerîka ji vê yekê gelekî nerazî ye û gelek caran jî ew grûpên çekdar bi rokêtan, bi dronan êrişî hêzên hevpeymaniya navdewletî dikin ku li Sûriyê bi cî bûne. Di warê aborî de Îranê di sala 2022 de milyarek dolar weke qerz, weke deyn da Sûrê ji bo ku bi wan pereyan çi bike? Keresteyên enerjî, taqa û xwarinê ji xwe re bikire. Bêguman ev tiştên sereke ne ku Îranê di van 13 salan de 13 salên şerê navxweyî yê Sûriyê de ku ji bo hikûmetê ji bo Şamê pêşkêş kir heta niha jî hevpeymanekî piştgirekî sereke yê Sûriyê ye. Îran tevî ku gelek welatên Rojava ji wê yekê jî nerazî ne di serî de jî Amerîka.